Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêja di vê sohbetê de em behsa rojî bikin. Rojî çi ye, şertê wî çi ne, delîlê wî çi ne, li ser kê rojî ferz e, kî mecbûr e bigire, kî dikare rojiya xwe bi xwe rojiyê negire. Em pêşî li ser bêja rojiyê bisekirin. Bêja rojiyê di zimanê erebî de li hember bêja yanî kelîma siyamê tê bikaranîn. Siyam di loxetê ereban de mana wî reva xwedûrxistina an jî xweparastina ji tiştekî. Di bikaranîna şer'î de yanî di îstilah de terkirina xwarin, vexwarin, tiştên di hukmê xwarin û vexwarinê de ne û terka munasebeta cinsî, Ji çi wextê ji derketina fecrê heya roj biçe ava. Fecr, spîtaya li pey qedandina şevê dertê ji wî re tê gotin. Belê, ji wê çaxê de dest pê dike heta roja ava mexrebê, roja rava mexrebê ew dewam dike rojî. Bi gorî mevsîma û bi gorî memleketa jî ku mûn dirêjbûna wê jî ji hev cuda cuda ye bi gor havîn zivistanê jî malûm hûn dizanin. Ferziyeta rojî, Rojî çawa li umetên pêxemberên berê ferz bî her wiha li umeta Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam jî ferz e. Ji her umetek re rojên kifşe di demên kifşe de hatiye ferzkirin. Ji umeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam re jî rojî sirf di meha Remezanê de ferz bûye. Ferziyeta rojî bi kitêba Xwedê, bi Qurana pîroz yanî û bi sunetê Resûlullah sellallahu aleyhi wesellem û bi îcma ummetê sabit e, tu tiştekî ferziyeta rojî înkar bike tune. Delîla Quranê em dikarin wiha bêjin, Di Quranê Kerîm de Xwedayê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyâmu kema kutîbe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Gelî bawermendan rojî çawa ku li ummetên di beriya we de hatin û derbas bûne ferz bûye, Her wiha li we jî hatiye ferzkirin da ku tê umûdkirin ku hûn xwe biparêzin, belê, Sûreyê Beqere ayet 180 de, 183 de. Meha Remezanê ew meha ye ku tê de ew Qur'ana ku ji mirovatiyê re rêber e, ya ku bi delîlên vekirî rêya rast û şaş ji hev diqetîne nazil bûye, madem kî wiha ye wê demê kesên ji we kî bigihîje vê mehê Bila rojî bigire kesên ku di vê mehê de nexweş bin an jî rêwî bin bila bi qasî rojê negirtiye paşê rojiya xwe bigire. Xweda bo we hêsaniyê dixwaze ne zehmetiyê. Vaya bo temamkirina hejmara rojiyê ye him jî bo ku Xweda rêya rast daye pêşiya we hûn wî mezin bidêrin û spasiya wî bikin. Sûreyê Beqere ayet 185 di Quranê de jî wiha derbas dibin. Şehru Remedane lezî unzîle fîhîl Quran huden linnâsi beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkum şehre felyesumhu ve men kâne merîden ev ala seferin feiddetun min eyâmin uxer yuridullahu bikumul yusre ve la yuridu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurûn. Belê. Delîla sunnetê, Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsekî xwe de dibêje, Îslam li ser pênc tiştan hatiye avakirin. Şehadeta ku ji Xwedê bêtir tu îlahek tune û Muhammed bende û pêxemberî wî ye ku ew jî, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah e. Belê, yek viya ye, yê dudiya nimêjkirinê, ê sisiya zekatdayînê, ê çara çûyîna hecê, ê pênca jî rojî girtî. Ev hedîsê hanê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin. Wek vê hedîsê hanê gelek hedîsê dinîna ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotine hene hin derex ferziyeta rojiyê de û hin hedîsî di derex xêr û sewaba wî de. Şertên ferzbûna rojiyê çend heb in? Wek tê zanîn rojî çawa li ser her însanê ferz nîne, her wiha li ser her mislimane jî ferz nîne. Bo ferzbûna rojiyê Çar şert pêwîst in. Yek, gerek mirov misliman be, rojî li ser nemislimana ferz nîne. Dudu, gerek mirov mikelef be yanî balix be, rojî li ser zarokan ferz nîne. Sisê, gerek mirov baqil be, rojî li ser dîna bêaqilan ferz nîne. Çar, gerek tu uzrekî ku bibe asteng bo girtina rojiyê tune be. Li ser xwedan uzran rojî ferz nîne. Em dikarin uzrên bi vî awayî rêz kin, nexweşî, Kaltî, pîrtî, bêtaqetî, rêwîtî. Evana uzr in. Însanekî nexweş be, însanekî kal be, pîr be, taqetî wî rojî girtinê tune be, însanekî can be jî lê zeîf be, bêquwet be, taqetê girtinê tune be, însanekî rêwî be. Li ser vana rojî ferz nînin di wê esnayê de bi gorî şerta ji tê guhertin em ê wan dû re bêjin. Hinek uzr jî hene xasên bi jinan e. Wek heyzê yanî nexweşiya serê mehê, wek nîfasê nexweşiya li pey welidandinê. Jin dema di van halan de bin wê demê rojî nagirin. Dema paqij bin çiqas rojî xwaribin ewqas wê paşê rojiya xwe bigirin qeza bikin. Şertên rojî jî du heb in. Yek jî niyetkirin e. Niyeta bi dil têr dike. Lê bi ziman gotin jî sunet e. Bo niyeta rojiyê tarîfekî taybet nîne. Sirf mirov di dilê xwe de niyet bike ku ew ê sibê rojiya Remezanê roje ferz bigire ew xwesa bes e. Lê bi dev jî mirov bêje ez bi niyet im sibê rojiya Remezanê digirim gelekî baştir e. Sunet jî pêk tê. Çunku her rojek ji meha Remezanê îbadetek bi serê xwe ye, pêwîst e ku mirov ji bona her rojekî niyeta xwe bîne wer. Yanî her êvar gerek mirov niyeta xwe dubare bike. Meriv bê ji meha Remezanê giş li ser hev mehekî, rojî û Remezan ez ê serê rojî, serê mehê hima niyeta xwe bînim bira wisa dewam bike heta dawiya mehê diçi wisa nabe. Dema niyetê çi wext e? Dema niyetê ji mexrebê heta parêzê yanî heta îmsakê ye. Niyeta di pey îmsakê de qebûl nabe. Merivekî em bêjin îro rojî girt, êvarê wextê fitara xwe vekir, ji fitarê de dest pê dike hetanî wextê çi wextê dawiya paşî ve meriv niyeta xwe gerek bîne were. Meriv niyetî neyne bibe sibe paşî niyeta xwe bîne bi bi qewlê esah qebûl nabe. Du du ji destpêka îmsakê heya roj biçe ava, terkirina xwarin, vexwarin, tiştên di hukmê xwarin û vexwarinê de û terka munasebeta cinsî ye. Di vê demê de pêwîst e ku mirov xwe ji van tişta dûr bixwe, nexwe, venexwe û neçe nivîna xwe. Belê ev dersa me di vir de dawî lê hat, dersekî din de înşallah em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di emanetê Xwedê de bi xatirê we.